Ên bi îdareya girtîgehê re sîstem bawê kanalî derfetê min ên têkiliyê Stalînîst bûn bi rengê dogmatîk bû ku diviya bû ti carî nêguhertin. Dema min li ser xwezaya civakî, şaristanî û modernîteyê mitale kir, min dît ti têkiliya wê bi pîvanê sosyalîzmê re tune ye. Yani rêberapo ji bo me cewhereke hatî ji ber hemî gelin bin dest hemî gelê azadî xwast taybet Kurd. Ama me bi rastî me wekî gotî me qîmetê serokatî nezanî. Serokatî ev 24 sal berdewam dike, tecrîdeke dijî ixlaq û dijî însaniyetiyê ye. Hedefa dijmin jê çi bû hereketa PKK tu nebikî. Lê nekarî vê tiştê bikî. Rast e serokatî cesediyen kirin neqeba çar dîwara de lê nekarîn fikr û felsefa wî bine sevlandin. Ewan wê beriyan her tiştî bêjin ve ewlem xwe nas bikin. Berî her tiştî ve em wek şex xwe nas bikin. Em çi ne? Em çima hatine dinyayê em çi ne? Em xwedî çi bikin. Gava em xwe nas nekin, em ê nigan gava war. Ji derveyê xwe ve muhîta dora xwe bizanin. Vê em coğrafya dora xwe nas bikin. Em devletên dagirkerê devletên dora me ben wajî nas bikin çi ne? Heta em bikarin siyasetê bikin, ê vade bikarin ijran bikin. Gava em hatin em baza serokatî dikin rastî baza tiştekî wate gelek mezine mixabin mumkin em nêzik hêdî nêzik bin. Serokatî nisbet me wek şex tişta me serokatî pêm kirî serokatî insaniyet e.